Li Kurdistana Sûriyê aheng bi helkefta hatina sala nû tên lidarxistin. Şaxê Hesekê Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye jî ji bo hatina sala nû ahengek li dar xist, tê de diyarî li ser zarokan belav kir. Em îro wek Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye em bi vê ahengê re bûne ge em kêfê têxin dilê zarokê xwe de bi hatina sala nuh ge em sala çû ji bîr bikin ji ber kurdê me bi gelek êş û azar derbas bûne em dixwazin ev sala bê asa salek aşîtiyê bi salek azadiyê bi û em bi hêvî ne ge kurd giş bi yek bin û salek nuh derbas bi ser miletê me tevahî. Em weke Yekîtî Jinê Kurd em rabûn vê ahengê ji bo em tê kêfê têxin dilê zaroka di û bi hatina sala nuh.